Kadîr Stêra nivîsî, Di gerdûna min de bîra Nûdem Hezex. Her mirovek xwedî bîra xwe ye û pirrî caran di wê bîrê de li xwe digere. Di wê bîrê de winda dibe, carinan xwe dibîne, carinan têk diçe. Bîra mirov dibe labîrentek û her timî li rêya derketinê digere. Jixwe ev gerdûn bi xwe bîrek e. Bîra nizm, bîra kûr, bîra ziwa û her wekî din. Hemû êşên min bi serserkî xwe avîtin wî bîrê. Tu di wê bîrê de bi bîrînên xwe re diştexilî, bîrînên te bi te re diştexilin. Ger te bîrek dît, here li ber devê wê rûnê, çîrokekî guhdar bike jê. Bîr, Nûdem Hezex, Rûpel 25, Weşanên Dara. Li ber devê bîra xwe me bi dewla avê çîrokekî jê dikişînim. Werîsê jiyanê şil e, çîrok ber bi min ve dikişe. Li odeyek otêlê me, di odeya min de kesên serdest ez li welatê wan im. Telefona min lê dixe yadê, bê qey zimanê min kul dibe diya min li wir digirî. Ew serdest dixwazin pê re bi tirkî biştexilin. Lê şerm dikim. Diya min berî bizewice sal û nîvekî li Stenbolê mabû. Tirkî jî xweş nizanîbû. Lê li malê qet gotinek tirkî tune bû. Bi tenê çend tornê wê bi kurdî nizanîbûn. Bi wan re tirkî diştexilî. Min jî serpêhatiyeke xwe ya bi tornê wê re wer qal kiribû. Pirêzek dişewite, bêhna xwe difûrîne. Zarok bûm. Ew bi kurmancî nizane, ez bi tirkî nizanim. Ew çar salî bû, ez deh salî filan. Bi kurmanciya xwe dengê xwe zirav dikim û dibêjim, Sergen, Sergen, me îro erdê mala Apo şewitand. Hîqehîqa kenê xwe hê û bira. Ji min werê çiqasî dengê xwe tenik bikim wê ji zimanê min fam bike. Sergen xwarzê min bû, dabû tengala mirinê û çûbû. Tornê wê mezin bibû û berê xwe dabû koka xwe û digot, Divê tu ji bo min helbestekî binivîsî. Divê bîra hişê min de yî. Belkî ew dapîra xwe li cem hev in. Dapîra wî gava li wê odeya otelê bûm û tenê ew peyva yadê bihîstibû. Qederî nîv saetê ştexilîbû. Li ber pêlên behra reş cinawir hatibûn. Min ji serê xwe derb xwaribû. Wê salê piştê ku êrîşên min kiribûn, min berê dabû welêt. Di otopêzê de dê û bavek kurekê wan bi wan re. Min tirsa wan dîtibû û bi wan re ketibû nava sohbetê. Wê bi kurekê xwe re biçûne Şirnexê. Gotibûn, Kurekê me li Şirnexê zanîngehê dixwîne. Min gotibû wan mazûvaniya we ne tu mazûvanî bû, lê Şirnex mazûvan e. Rêwîtiyê ji welatekî berê dida welatekî din. Mîna bîra Nûdem Hezex ev jiyan rêwîtiyek e û em rêwiyên wê. Berê kêliyekî bû çavê min bi vê rêça birîneke min ve ket û min berê da bîra xwe. Ev 14 salên vê rêça birînê li ser tiliya min e. Heger hebe dixwazim hûn jî li birînek ser laşê xwe binêrin û bidin dû rêça wê. Di bîra xwe de li birînên rehê xwe bigerin. Êşa birînên ser laşên mirov diçin. Rêça wan pirê caran dimînin. Ew rêç pirê caran hetanî hetayê naçin. Gelo li ser laşê te û rihê te jî rêça birînên te hene? Heger hebe tê bîra te bê ew birîn çawa çêbûn. Yê min pir hene, wan ez kirim ez ê anha. Kêm zêde ji vî ez ê anha hez dikim. Wan birînan min ber bi xwebûna min ve anîn. Di vê bîrê de mirov ji birînên xwe nereve û bi ser wan ve biçe. Gelo hûn di jiyana xwe de vêya çiqasî dikin? Hûn birînên xwe çiqasî qebûl dikin? Yê min wekî berê bi wan re nema şer dikim. Ji wan dersa xwe digirim û xwe ji wan azad dikim. Dikarim bêjim birînên me di bîra me de dijîn. Lê rizgarkirina ji bîrê jî hewce dike. Em ê xwe ji vî bîrê çawa rizgar bikin? Helbet bersiva vî pirsê li gor min pir hêsan e. Mirov çiqasî berê xwe bide kêliyê wê ewqasî jî xwe ji bîrê rizgar bike. Lê ka bîra nivîskarê me Nûdem Hezex çi dibêje? Bîra herî bêdeng dilê mirov e, heman çavkanî. Li ser vê gotina romanê diponijim. Li gorî min dibêje, li dilê xwe vegerin, berê gera xwe bidin bîra hundirê xwe. Çiqasî berê me li wê bîrê be, em ê ewqasî xwe bibînin. Erê em ê xwe tê de wenda jî bikin. Lê wê rê li ber rizgariya me vebe. Dengê vê bîrê tune, di vê bîrê de rastî dengê xwe têm. Gava min ev roman xwendibû bê qey di wê de wer bibûm. Dikarim bêjim birîn çiqasî pir bin ew bîr kûrtir dibe. Bîreke kûr bû. Ew du şevên min in di wê bîrê de me. Li ser pasajên romanê difikirim û dixwazim nivîsekî li ser romanê bixwînim. Lê mixabin rastî nivîsekî jî nayim. Ez ê berî çend salan ew roman xwend û pir ecibandibû. Lê zêde li ser hûr nebûbû. Anha ew roman dibe neynika min. Li vê odeyê tikî tenê û bîr di bîra min de. Her tenêtî tenêtiya kesekî dî ye ez benî. Tenêtiya kî bûye ya te? Nizanim a min jî wê bibe nesîbê kî. Heman çavkanî. Piştî vî pasajê ev pirs ket bîra min. Em tenêtiya Xwedê dijîn. Lê Xwedê tenêtiya kê dijî? Pirs li ser pirsan tê. Yek ji min didu ji bîra Nûdem Hezex dibêje, Tenêtiyek bi tenêtiyeke dî tê kuştin. Rûpel 106 heman çavkanî. Dikarim bêjim di nava qerebalixî de jî mirov her timî bi bîra xwe tenê ye. Lê mirov çawa dikare vê tenêtiyê têk bibe? Helbet dîsa bersiva min kêlî ye. Kêlî teslîmiyet e û kaos e jî. Ji me dûr dixe lê ev jî ewqasî ne hêsan e. Gelek çîrok di bîran de veşartîne yên me nebihîstî û em wan nabînin. Di vê pasajê de jî vebijêr berê mirov dide salên nodî. Di wan bîran de pir hestî hatin dîtin. Her hestiyeke xwediyê çîrokek e. Çîrok avêtin wan bîran, hê jî kiryarê wan ne diyar in. Li Silopiyeyê, li Dêrikê ji wan bîran pir in. Belkî bi saxî belkî bi mirî ew avêtibin wan bîran. Erê me ew nebihîst û me ew nedidît. Di wan bîrên asîtê de miriyên me, nizanim bi roj û şevan li ser vê romanê çima diponijim. Tê jiyanê nas bikî, piştê te jiyan nas kir, tê mirinê jî nas bikî û piştê te mirin nas kir, tê xwe nas bikî. Here xwe nas bike, lî here cem layê, ez ê xwe çawa bigihînim wê. Bide pey siya xwe, lî siya te rehber û rênasê te ye. Paşê ez ê xwe çawa nas bikim? Gava te laya xwe dît, tê zanibî xwe çawa nas bikî. Rûpel 20. Ez lî û li laya xwe digerim. Beyê wê ez kêm im bêyê min ew kêm e. Didim pey siya xwe, belkî ji berê bêhtir xwe nas dikim. Gelo la jî xwe nas dike? Erê layê bi pêşwaziya mirinan min mirin kuşt. Min xwe bi rastî jî nas kir. Belkî ez ê xwe bi te nas bikim kê dizane. Di her hevokê de bîrek kûr heye. Gava ku romanan dixwînim, piştê diqedin, bi xwe berê tên dibin mêvanên min. Qey van rojan di bîra xwe de digevizim. Ji ber vê ye qey ev roman hate bi hawara min ve. Te yê ji ku bizanîbûya ev çîrok wê te bike rêwiyekî rêya xwe windakirî. Rûpel 31. Erê çîroka min berê min da rêya windakirî lê her rê dersek bû. Min bêhtir nêzê laya min dike. Aniha ji nîvê wê bîrê derketime, cardin tê de wer dibim. Di tariya wê de winda nebim, ez ê bi temamî jê derkevim û nema di wê tariya bîrê de li xwe bigerim. Ew birîn û êş piştê salan bîra mirov ronî dikin. Êdî mirov wan wekî barekî qebûl nake û tu ferq dike ew birîn ji bo naskirina te bû. Êdî li birînên xwe binêrin û bi wan bikenin. Heger ne ji wan bûya me xwe nas nedikir. Guherîna mirov bi wan birînan ve girêdayî bû. Ew ne birînên dawî bûn, hetanî ev gerdûn hebe wê birîn jî hebin. Ev gerdûn mîna bîra nûdem hezex, em tazî hatin ketin vî bîrê, em ê tazî jî biçin û berê xwe bidin bîreke din. Qey tu fedî nakî tu tê welatê bavê xwe wekî sêyemîn li mala mamosteyan dimînî. Mixabin ez sîwî me êdî. Na, na, tu ne sîwî li vir. Mirov li welatê bavê xwe ne sîwî ye. Rûpel 55. Dûrî welatê bavê xwe me û car din dikevim binê bîrekî. Ji vî bîrê derdikevim wê la were. Belkî rojekê em bibin rêwî welatê bavê xwe jî. Belkî wê rojê ji bîran nemirî ava heyatê bipijiqe. Em wê avê vexwin. Bi wê avê em darên welatê bavê av bidin. Wê çaxê wê tenêtiya me jî ne belengaz be. Dê li ser gorên cangoriyên me ew ava heyatê bê reşandin. Wê êş û birîn ji welatê me bar bikin. Wê hûtên heft serî li paş xwe nenêrin û wê biçin. Em ê jî gulekî bavên her bîrê.